Kantona Efrînê bi xwezaya xwe ya rengîn bi nav û deng e, çi dar û av yan deşt û çiya be, ku her dever li kantonê cihekî geşt û seyranê ye. Yek ji van deveran solavên Gemrûkê yên li navçeya Mabata ne. Solavên Gemrûkê pencereyeke ji bo welatiyên ku dixwazin li dûrî rewşa şer û aloziyan bêhna xwe vedin. Em rojê îmîn em tên vira Sulava Gemrûkê, ava hênik e. Em zarokê xwe tînin vir, malbatê xwe em tînin dêh û bav. Em tên vir cihê xwarinê, cihê kêfê, cihê şahiyê, cihê tebîetê, ava hênik e. Wek hûn dibînin hev av Sulava Gemrûkê. Navîn Wael e. Em hatine Gemrûkê av pir hênik e. Ez dêk bavkê xwe hatine, xwarinê xwe jî pir xweş e. Em hatine ber avê, av jî hênik e bîz e. Em av derê pir xweş e. Çi derxistine siyaha maşallah mentiqe xweş e. Xwedê mentiqê bixefilîne. Xwedê cewekî xweş bide înşallah. Saeta we giya xweş be. Şebab maşallah giya kêf kirine. İnşallah ku be selametiyê be em înî bînî werin ji xwe re ziyara înşallah. Eşîne heye, dar ber hene. Xwedê vê herbê biskinîne. Xwedê selametiyê bide Rebî alemê. Solavên Gemrûkê her rojeke betlana malbat û zarokên Efrînê hembêz dike. Ta bêhna xwe vedin û demeke xweş di nava xwezayê de biqedînin. Hatine ber avê, şelala, dera. Em ji xwe re kêf dikin, qiçikê o teydîne, şîvê dikin, ê der dikin. Vê koliyanê bacanê diqewrînê. Em kê çi bikin? Û mila pir bi xweş nebe vê kerdoxana. Hew kêfî xwe serkê gul vî miletî ne. Em hatinî kêfî xwe ser dikin. Û kok ne xema me ye û ne xweşbexta me ye. Çi dike milo bike? Elhamdulillah serî me tim rakiriye. Em vê yanî em qiçkê xwe înşallah ji tiştî mehrûm nakin. Em nêlin netewin min û mecalê ino dijmin bibînin. Em nêlin yanî tiştekî ku bihesin. Hesandinê dijmin kî bila di nav xwedanê xwe de bin, nav qiçkê xwe de bin, karî tê ji me xwestin em ê bikin. Û sed Tirkiye were bi derê înşallah em nêlin gavekî di erdê Rojava kevin. Sûlava Gemrûkê cihê geşt û seyrana xelkê Efrînê ye. Ev sûlav bi ava xwe hênik dilê wan û germahiya havînê hênik dike. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.